Heval merhaba ji re. Em ê ji îro pê de vîdeoyên ku bi navê ez dizewicim ji bo vê kuryetî dikim bikişînim. Îro roja me yekem e saet 12 me dest bi kar kiriye. Çikanê me em ê çi qezenç bikin heya êvarê. Saet 12 nîve me pakêtek avêt milê motor zêde dilerize. Em hatin rûna wî biguherinin. Me rûn guherand em ê hevsa berdewam. Saet niha 6:30 e. Em îro ji ber hinek sedeman du saet nîv nexebitîn. Me niha avêtiye 10 paket. Saet niha 8 e. Paketek me betal bû. Nîva me 16 avêtiye û me ji batin me 50 paket avêtiye. Kar gelek kêm e em jî nehatine ava me. Çikane me me dawiya rojê çi bikin. Saet niha 9 e. Me 19 paket avêtiye. Ma paketek em bonusê temam bikin. Merhaba, saet 10:30 e. Me 25 paket avêtiye. Du bonusa temam kir, em diçine bonusa siya. Heval merhaba, niha saet 15 kêm 10 deqe ye. Me 32 paket avêtiye. Em benda paketa 33 ne. Me bonusa çara temam kir.